Piştî ku Konferansa Parîsê ya Navdewletî ji bo desteka Sûriyê bi dawî bû, Meclisa Giştî ya Franseyê berpirsên Rêveberiya Xweser vexwendin nîqaşên ji bo pêşeroja Sûriyê. Şandeya Rêveberiya Xweser ji Îlham Ehmed, Nezîra Gewriyê û nûnerê Rêveberiyê li Ewropayê Ebdulkerîm Omer bû. Parlamenter Simone Dupite û Portis Thomas û hejmareke parlamenterên Fransî li gel şandeyê mijarên Sûrî nîqaş kirin. Seroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed di civînê de axivî û got. Hejmareke saziyên sivîl ji bo Konferansa Parîsê hatin vexwendin. Diviya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bo konferansê bihata vexwendin. Her wiha bal kişand li ser danûstandinên bi rêveberiya nû ya li Şamê re û diyar kir ku heta niha ti danûstandin di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de ji ber ku wê nedixwest pêk nehatine û wiha berdewam kir, Em ji danûstandinên Sûrî re ku çiqas zehmet jê bin vekirîne. Baweriya me bi diyalogê tê ku ew riya tekane ya çareserkirina hemû pirsgirêk û dozên Sûrî ye. Votre révolution féministe, j'en suis sûre, sera victorieuse. أنا متأكدة أنه نضالكم من أجل قضية المرأة ستنتصر. Koordînatora Têkiliyan ya Partiya Yekitiya Suryanî Nezîra Gewriyê jî axivî û da zanîn ku daxwaza rêveberiya nû ya li Şamê ya ku qesedê dest ji çekan berde di rewşa heyî de ne pêkan e. Ji ber ku hê jî êrişên Tirkiye û çeteyên wê li ser herêmên me dewam dikin. Ji aliyekî din ve metirsiya ji nû ve derketina DAIŞ'ê her diçe li Sûriyê zêde dibe. Parlamenterên Fransî di civînê de gotin ku divê hikûmeta Fransayê ji Tirkiyê bixwaze ku êrişên Tirkiye li ser Rojava bên sekinandin. Her wiha bal kişandin li ser rêveberiya nû ya li Şamê û gotin, Divê di Sûriya nû de ji bo demokrasî û pirrengiya siyasî û civakî re rêz were girtin û li gorî wê rastiyê tevbigere. Li dawiya civînê parlamenter Sîmonîd Duputê fotoyê Louise Michel, pêşenga Şoreşa Franse ya çaremîn ango Komuna Parîsê ku di sala 1871 an de Parîs bi rê ve dibir û xwedî fikrekî laîq bû, diyarî Îlham Ehmed kir û got, Ez teqez im ku wê têkoşîna we ya ji bo doza jinê li Sûriyê bi ser bikeve.